li bajarokê Tirbespiyê gotkevir Rojhilatê Qamişloya Rojavayê Kurdistanê mala êzdiyan zarokên Kurdên êzdî perwerde dike. Zarokên Kurdên êzdî biçûk û mezin birêya sîstemeke taybet fêrî ola êzdiyatiyê dibin. هي خطوة سابقة بالنسبة لنا لأنه أول مرة بتصير طبعا اف پێنگاوەکە پێشکەتیە ji ber cayra yekeme ku çê dibe hejmareke zêdeya zarokan bi kêfxweşî berê xwedane fêrbûna êzdîtiyê. Em şok bûn ev yek bi serpereştiya mala êzdiyan hat kirin. Ev mal bi belavkirina ola êzdîtiyê rabûye. Ne tenê li Tirbespiyê lê li gundên derdorê jî weke Tilxatûn, Tilcew û Ala Reş. Li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê berî krîza wî welatî fêrbûna ola êzdiyatiyê qedexe bû. Lê piştî ku rêveberiya Xweser ava bû, mala êzdiyan hat vekirin û dest bi karûbarên taybet bi Kurdên êzdî kir. Em gelkî kêfxweş in ev berî hezarê salan ev xwendin û medresa olê me êzdiya qedexe bû piştî ev demeka çêbûye dibistana me ya êzdiya û em dersa ji xwe dibin em fêm dikin em gelkî kêfxweş in. Tebaxa 2014 Kurdên êzdî li Şingalê rûbrûyî êrîşa çekdarên Daişê bûn. Bi hezaran mêr, jin, keç û zarok hatin kuştin û revandin. Lê di şerê dijî Daişê de hêzên Kurdî, Pêşmerge û YPG karîn bi hezaran ji Kurdên êzdî rizgar bikin. Bi taybetî li Reqa û Rojhilatê Dêra Zorê û bo mala êzdiyan a li Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê hatin radestkirin. Pişt revegeriyan malên xwe yên li Başûrê Kurdistanê.